Xweda Ezze we Cel ev şeva siya ya ser me ditê şeva Remezanê Xweda Ezze we Cel ji me qebûl bike. Xwedê Teala Ezze we Cel me bixên ji wan însana bo meha Remezanê emelê wan, mêjê wan, rojiyê wan tê de qebûl dibe. Meha ku bi nêzîkî Xweda Ezze we Cel bin, meha ku dua tê de qebûl dibe. Çi birayê me, xwişkê misilman ê ku me temaşa dikin, hazir, ne hazir, Xwedê Teala Ezze we Cel vê meha pîroz bixê meha û gunhê wan ser wara bin, meha ku azad bin. Gelî birayên ezîz, rojiya Remezanê yek ji wan tib'ê nebaş ku însan jê xilas dike navê wî tib'ê han el-xîbe. Xîbet ew em kurdî dibêjin paşgotinî nexweşîke ji nexweşiyê ummeta Muhammed pê mubtela bû. Xîbet, mîna xîbetê gelî birayên musulman ê ku me temaşa dikin ê hazir, mîna xîbetê, mîna newalekê, ev newala han bêhn pê ketî bê. Însan heya jê bê nekeve vê newala han de. Çunku ew bêhna pîsî wê bigihê de. Xweda Ezze we Cel gotiye, Wela yegteb be'dukum be'da. Eyuhibbu ahadukum ey ye'kule lehme exîhî meyten fekerihtumuh. Gotiye kes bila paşgotina kesî neke, ma hûn dixwazin goştê hevdu bixwin bi mirîtî. Pêxember aleyhisselatu wesselam û bala we li vê hedîsê ha bê li cem sehîhê Îmamê Muslim ji Hezretî Enes kurê Malik Xwedî Teala jê razî bê. Û Pêxemberê Xweda eleyhisselatu wesselam silavê Xwedî Teala li serê bin gotiye, Lemma urice bî, yanî şeva Îsra û Mi'racê, lemma urice bî, şeva Îsra û Mi'racê, wextê Rebbil Alemîn şande pey cenabê Resûlê Xweda, merertu bi qewmin lehum azfarun min nuhas. Got ez ber hinek însan ve çûm, Pêxember dibêje eleyhisselatu wesselam, Ez ber hinek însan ve çûm şeva Îsra û Mi'racê got neynûkê wan neynûkê wan nihas bûn. Neynûkê wan dirêj bûn nihas bûn. Yexmişûne bihi biha wucûhehum we sudûrehum. Got bi van neynûkê han evê ku Xwedê Teala ew mesixandina pê rûyê xwe diqetînin û pê singa xwe diqetînin. Di vir de Pêxember aleyhî selatu weselam pirsiyarî kir ji xwediyê wehyê Cibraîlê Emîn. Û ya Cibraîlê Emîn got ev kî ne? Cibraîlê Emîn got ya Resûlê Xweda got ev in ewê ku paş gotiniya xeyrî xwe dikin. Evê ku goştê alemê dixwin. Hedîs bi vê lefza hatiye. Yanî ew însanê ku ne di huzûra hevalê xwe de paşgotiniya wî bike, mîna wî mîna goştî bixwe. Gotin ya Resûlallah hedîseke dî ku ev tiştê ku em bêjin yanî rastî jî di vî însanî de peyde dibe. Yanî min qala nebaşî wî dikin ev nebaşî balê hene. Pêxember got eger balê hebin we hetka wî bir. Got wextê got nebe got wa wextê got bice ev tiştê got hûn dibêjin tê de nebe got bêbextî we lê kir. Yanî di her du hala de jî însan jê xilas nabe. Îmam Bide Ebû Dawûd Sunenê xwe de ji Hezretê Edî Aîşa Xwedê jê razî bê. Got carekê min ji pêxember re got eleyhi selatu weselam gom qala hezretê Sefîya kir. Sefîya jî pîreka pêxemberê Xweda ya eleyhi selatu weselam tebî hewîn e. Ku pêxember silavê Xwedê Teala serê bin wesfê hezretê Sefîya da. Sefîya qîza Huyey bin Axtab. Bavê Yehûdî bû îman pêxember anî eleyhi selatu weselam. Got, Ya Resûlallah, tu wesfê Sefîya dê got, Hesbuke min Sefîya keza. Got, Sefîya yeke got destê xwe were kir. Negot yanî çilo got yeke kinik e yanî. Got, Sefîya tu wesfê dê got yeke kinik e. Resûlê Xweda got, Got meh, got tu çi dibêjî? Got te kelîmetek got, te axiftinek got. Eger ev axiftina han têkevê ava oqyanosa da, muhîta, behrê, derya da û têkevê vê avaha da wê avaha bilewtîne. Kelîmet Hezretê Aîşe got îdem hew min qala kesî kir. Ebed. Yanî aleyhi selatu weselam em pir di îslamê ser exlaqa bisekinin. Exlaq muhim e, îbadet e. Yanî însanekî ku 24 saetan mêj kê, rojî bigirê, yanî ku exlaq tune bin, xirabî bê, nebaşî bê, fesadî bê, nemîmet bê, bêbextî bê, mêjiya wî, rojiya wî diçine ji xeyrî wî re. Qadî Eyad we kitaba El-Mewsû'a El-Fiqhîye El-Kuweytîye dibêje paşgotinî caîz e bi şertê xwe. Yanî heta ku tu paşgotina însanekî bikê, xîbeta wî bikê, şertê wê hene. Meselen ev şertê han li wechin şer'î ji bo armancekî şer'î ye, îslamî ye. Yanî însanekî meselen got filan keso çawa ye, em dixwazin qîza xwe bibinê de. Ev însan diz e. Ev însan ne mêşker e, mesela ne rojî girt e. Dibêjî wela ez paşgotiniya wî nakim, guneh e. Wela ez nabêjim diz e, guneh e. Na, tu yê bi rastî bêjî. Di vir de ev paşgotinî ne heram e. Tu ya rast bêjî. Dîn nesîhet e. Tu bêjî welahî tiştê ez zanim min ne têr mêş kiriye. Ev însan alem qalayî nebaşiyê dike. Başqa ez nizanim. Ne zêde dibêjî ne kêm bêjî. Yanî mîthaleke dî. Hezretê Pêxember aleyhîsselatu weselam navê pîrekê Fatîme qîza Qeys e. Fatîme tu bnu Qeys. Got ya Resûlallah. Bala xwe bidinê got ya Resûlallah. Çunku xîbet û paşgotinî şertê wê hene. Got ya Resûlallah got du mirov tê min dixwazin. Muawiye û Ebû Cehl. Got Muawiye min dixwazê û Ebû Cehl min dixwazê. Ez kî zana? Ji vi herduka hilbijêrim pê re bizewicim. Pêxember got bi herduka re jî nezewice. Got emme Muawiye fesu'lûk we emme Ebû Cehm fela yed'ul asa. Ebû got hecikî Muawiye su'lûk e. Yanî destgirtî ye. Hebekî distî girtiye ji malê dinyayê re. Yanî pir min xêra nake. Û emme Ebû Cehm got însanekî destî û sîla ye. Got me li pîrekê xwe dê. Pêxember gotî ku wî jî neke. Got heme got nek tiştek ma jê dar li wan dixê. Yanî muamela siz bo Xwedê Teala ji wan re jê razî bê. Exlaqê wî nexweş bû. Alemê de, pîrekê xwe de. Pêxember got her du kes. Pêxember aleyhi selatu weselam nêta wê derxist. Got Ebû Cehm dar ser milê xwe danaxê û heçikî Muawiye su'lûka distî girtiye û feqîr e nan xêra nake. Îbn Ebbas dibêje paşgotinî merga kûçika ye. Merga heye merga me xwariye. Can heşe kûçik li ser cîfakê, ser kelaşekî kon bin navê nake îdam. Îdam zimanê erebî de nanê ber wa ye. Got heçîkî ev xîbete paşgotiniye nanê kûçika ye. Bêje Îbn Ecîba kitaba xwe ya tefsîra Quranê El Behrul Medîd bêje wellahî teşbîha Îbn Ebbas tercümanê Quranê got gotiye paşgotinî nanê kûçika ye merga kûçika ye rast a. Bê çawa kûçik haşa mala Xwedê û cemaetê li ser kelaşê kom bin her yekî gepekî ji vê hey cîfe hatibê ji vê kelaşê hatibê eynen însanê paşgotiniya xeyrî xwe dike Weke kûçika ku ji kelaşê ha goştê wan jê kin. Belê. Ji vê wekê însanê zane û jîr gotine l-hukema. Hukema mirovê jîr û zane ne. Bêjê min el-hikmetî ku mel hikmetu enne rîhel hikmetî kanet netineten fî ehdî Resûlillah. Ku ji ber çê bêhna paşgotiniyê di zemanê pêxember de hebû. Mesela zemanê pêxember de yekî ku xîbet kiribane bê jî diçû. Hevdu nas dikirin. Ku ji zemanê berî pêxember hê jî dijwartir bû însanê ku paşgotinî xîbet bikirane nexasim di meha Remezanê de ne. Ê vê vê nuqteha jî wextê ve însanî hanakê berî zemanê pêxember jî bê ji wa diçû. Însanê ku xîbet kirin. Got çima zemanê min bêhnê nakin? Ji ber çi? Ê derewa dikê bêhn jê nakin. Ê diziyê dikên bêhnê jê nakin. Ê fesadiyê dikên bêhna wî nakin. Got çima? Ev ê alim e zane ya. Got mîna me û wan mîna malekê xwarinek xwarine û tişî sîr kirine. Ê got ji derve tê mala wan bê uff çiqa bêhna sîra ji mala we tê. Ê malê bêhn hilandine. Diwa çardehê Nîsanê ye. Ev ê ku di mal de li kuro bêhna sîra ji mal nayê. Tabî jî nayê bavê min va bêhn helandiye. Ev elimî ne. Vêce îro me jî hingî me bêhna guneha me helandiye, em nema zanin bêhna derewa ne bêhna. Xîbetê û bêhna dedeqodî nema zanin. Çunku bela bûye. Bijî umûmul belwa. Bela bo gelî birayê misilman. Etayê Selemî di kitaba Behr Dumû ya Îmam Îbnul Cewzî bijî ezabê mezela, ezabê gorê, goristana sê tiştê wan e. Sê sebeb in. Ji peşkê mîzê ye û ji xîbetê ye, paşgotiniyê û ji dedeqodiyê, fesadiyê ye. Ma Pêxember eleyhî selatu weselam di ber tirbekê ve neçû û dengê wa kir got innehuma leyuezzeban got her du mezelê han îşkence dibînin got çima ya Resûlallah got ev yek ji wan hefza xwe ji zimanê xwe û fesadiyê û dedeqodiyê nedike weke zemanê me îro tê de. Vêca em bikevine mezela ka halê me bê çê. Ew do bûn. Êdî ya Resûlullah got evî hadî peşkê mîzê xwe jê nediparist. Weke însanekî harê tuwaletê tev li gora qundira herê. Peşkê mîzê gihine gorî wî, gihine bîcemî wî ê camiyê ne jî kê. Zaten îro pirsgirêka me ne ser taharetê. Înşallah deriyê hatî em ê qal bikin. Û peşkê mîzê û ji dedeqodiyê xîbetê got ev ezabê ha ê wê ye. Kitaba Es-Samt ya Ibn Ebî Dunya got Rebî ibn Subeyh got el camiyê me got el camiyê me got du însan rûniştîne got yekî xortek çû got nemêr bû. Nemêr çi ne îro em bêjine wana ki muxennes. Yanî weke pîreka nazik diştexilin, nazik dipeyivin, nazik diaxivin, nazik dimeşin, narejne barê giran. Got li camiyê ye, got heta riya wî simbêlî wî tune ne. Bes di min jî pîreka dî. Got her duka got, got wela ev nemêr e. Got ev nemêr e. Got piştî got rabûn xîbet kirin, paşgotinî got, got hatine ji Ibn ji Etayê Suleymî pirsîn. Etayê rîwayetine Etayê Selemî himî Etayê Suleymî. Etayekî dî bin Eta Ibn Rubah. Ev her du ji alimê zahid in. Got ji Eta pirsîn, got heyran me di heqê vî mirivê ha de me got nemêr e. Nemêr e. Wek pîreka ye. Zanê got çi? Got herin rojiya xwe jî sibe qeza bikin piştî Remezanê û herin dismêja xwe jî ji camiyê derkevin dismêja xwe nekin. Ji vê ewkê ev ev hukmê han cem ehlê fiqhê rojî xina nabe. Û dismê jî xirna bê. Lakin cem ehlê tesewufê çiku rojî di qismê wê ne. Rojiya ewam heye, rojiya xewas heye. Rojiya ewam çi ye ku rojiya me sadete sadece rojiya xwarinê û vexwarinê ye. Eme çav mekînet şixulê, eme dev mekînet şixulê, eme dest mekînet şixulê, eme ziman mekînet şixulê. 12 saeta ev dişixulin di xirabiyê dinyayê de. Rojiya ewam ev rojiya me ye. Ema rojiya xewasa wellahî heya bi qelbê xwe jî şaş nedibû. Me negot beriya dişeva. Me got Îmam Îbn Sîrîn xwediyê kîtaba tefsîrê got wellahî ez di xewna xwe de pîreka got pîreka dibînim ez çavê xwe digirim. Di xew de di xew de. Subhanallah. Seîd ibn Ibn Cubeyr kitaba Hirdumû'î Ibn Cewzî got roja qiyametê însanin tên û Xwedê Teala kitêba wan kitabê emel dike destê wan de. Kitabê emel dike destê wan de. Dirajê kitaba xwe mîna vê kitabê dinerê got çi emelê kiriye tê de. Îllah du emel ne tê de ne. Bêjê rojiya wî ne tê de ya? Subhanallah. Rojiya mehek Remezan. Mehek Remezan rojî tune ye. Û îbadet mê jî tune ye. Bêjê ya Rabbî bihâzâ gayru kitâbî. Ev ne kitaba min e, wek kitaba Behr Dumû. Xwedê Teala bêjê xuz kitabeke biyemînik we kefa binefsike lyewme aleyke mesûla. Bêjê rajê kitaba xwe û kitêba xwe binere. Bêjê ya Rab ev kitab ne ya min e. Çi emelên kiriye tê de heye. Yalnız mêja min nîne. Rojiya min tune ye. Zanê Rebbil Alemîn bêjê bêjê mêja te û rojiya te çû ji hine dîra. Mêj û rojî çû ji hine dîra. Hin jê kitaba xwe vedikin û iyadu billah wî yaz kirine mê nekiriye. Rojiyek Remezan xwariye. Mêja sibehê nekiriye. Ya Rebî min Remezan min nexwariye. Ji mêj ve rojî digirim. Ez ji mêj ve ez mêj dikim. Xwedê Teala dibêje hineke dî hebûn rojî negirtibûn, mêj nekirin. Gunhê wan te raştî te hilkî te raştî gunhê wan. Malik ibn Dinar dibêje erokê li camiyê me di Rîsala Quşeyrî de wa li camiyê me got cemaetek rûniştiya. Vê cemaeta han bo qala yekî dikin bê filan keso qîza wî were jina wî were. Qîza wî were mala Xwedê de mala Xwedê de. Mala Xwedê de. Ji vê wek em bêjin camiya da mirov neştexil illa kelamê dîn ve girêdayî em kelamê bi dinyayê ve girêdayî ji bo misleheta dinyayê. Ji bo tiştê dinyayê menfeeta alemê jî heye. Wekî dî kelamê kelevaşkî gerek nake. Gom gote wa law û di mala Xwedê de na û berî mêja esrê nîvroya heya û zimanê we hebe. Got temam heyran. Got sekinîn ez jî hatim kêleka wan rûniştim got qala maleke dî kirin. Got min ji xwe re guhdar dikir biner got ez guhdar dikim. Got ez hatim malê derengî şevê got min ji serê xwe danî got yek hate xewna min. Yek hate xewna min. Hate xewna min got tebeqek sêniyek ser destî wî ya got raşte wî goştî got bux got dibêje Malik ibn Dînar got bux. Got got heyran ev çi goşt e tê dêm bêhna wê nexweş e. Û ev goştê duxmûza ye, goştê xinzîra ye, goştê beraza ye. Got bux, got yaw şerîeta me de heram e. Got şerîeta me de heram e? Got a. Ê got mala te ne doh te li camiyê te qala alemê û pîrekê alemê dikir. Ne qal ne qalkirina alemê ji goştê beraza xirabtir e. Got devê min vekir û xiste devê min de. Xew de ha. Bêje wellahî ez rabûme, bêje çi însanê di ber min çûye û ez bi xwe zanim. Gotî çima bêhna devê te nexweş e? Û heta çend rojî got ew bêhna nexweş devê min diçû. Ana çima bêhna xweş ew bêhna nexweş devê me naçê? Gelo yan em ji malikê dînar çêtir in? Yan em ji wa baştir in? Na. Niha me got. Me got ulema dibêjin hîkmeta wê di zemanê selef û salih de û pêxembera de bêhn ji xîbetê dihat, çunku kêm bûn qelbê wa temîz bû. Îro hingî qelbê me reş bû, em giş bûne kavdû, me gulih, me raşte gunha, em hew bêhna jev derdixin, em hew bêhna jev derdixin. Vêce mîna xîbetê, mîna goştê heywana li çolê mirov bixwê vêce. Xwedî Teala vê exlaqê pîs nexê di nav me de. Xweda Ezze we Cel me şiyar bikê. Xwedî Teala rojiyê me û li mêjê me nedê kesî ya Rabbî. Û gunhê wayî ji me re newênê. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. El Fatiha.